xwendekarên hêja û delal ez mamsteşadî were me ji bo pirtûka çand û sinc navîn sisê. Îro waneya me li ser pêkateyek ji pêkateyê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ye. Îro waneya me li ser çand û sincên Erebayê. Ereb kîne. Ji bo em bêhtir nas bikin ka em nas bikin koka van mirovê hane yan ji gelê hane ji ku derê. Ji xwe wek Ereb koka xwe ji rojhilata navîn digirin, çanda xwe ji rojhilata navîn digirin. Ev kesê hane ji alê Erebistanê ber bi Mezopotamyayê ve hatine. Ji xwe rêbazê jiyana wana bi rengekî zindîbûn û peyvînê hatine naskirin. Ji xwe çanda Erebî jî wek her çandekî di cîhanê de di gelek qonaxan, di gelek pêşavtinan de derbas bûne. Ev jî bûyî sedema ku gelek guhertin di hundirê çand û sincên Erebî de çêbibe. Ji xwe ev tiştê hane tiştê ku kesên desthilatdar dixwazin ku her tim û daîm çi mêretekî bû hebe dê xebin destê xwe de û wîna di nava xwe de bihelîn. Li vê derê bihatina ola İslamê gelek guhertin ket çanda Erebî de. Çanda Erebî diriya ola İslamê gelekî hat naskirin hem zimanê Erebî jî bi vî rengî. Gelekî bi ola İslamê hat girêdan û gelekî hat naskirin. Tevî ku çanda Erebî çandekî ew qasî kevnar e, çandekî ew qasî xwedî nirx e, gelek tiştin xweş wek zimanekî zelal li cem wana hebû. Di gelek jiya de jî wek bazarên wek sûk uqab li cem wana hebû tê de helbestê xwe de digotin. Ji xwe ev tiştê hane jî wexta ku zimanê Erebî dide pêş wek zimanekî gelekî xurt nîşan dide. Li vê derê bihatina ola İslamê guhertina ku çê dibe di hundirê zimanê Erebî de ji di aliya de yê hem ji aliyê erênî û hem ji aliyekî de neyînî bû. Çima aliyekî erênî bû, çima aliyekî neyînî bû? Aliyê erênî ku zimanekî ku di hundirê cîhanê bi giştî de belabû bi belabûna ola İslamê ji xwe diriya wergirandinê de yan jî em bêjin diriya hatina Qur'ana Kerîm bi zimanê Erebî ev jî aliyekî de û aliyê wê neyînî ku li gorî wê belavbûna hane gelek rengê herêmî ji xwe girtî ji ber vê yekî gelekî lehceya tê dişêbû ji bilî ew zimanê resmiyan jî ew zimanê Erebî di dewan berê de dihat naskirin. Li vê derê ew zimanê hane ev bandora hane bi vî rengî lê hat ji aliyê ola İslamê de me got aliyekî erênî bû, aliyekî neyînî bû. Hem belavbûna wê ne hem ev belavbûna hane jî ji aliyekî din de jî wek rengekî herêmî ji xwe re girt. Li vê derê ew kesên desthilatdar ê got dixwazin her tim û daîm bandorekê li her milletekî bikin her tim û daîm hewldanê wana hebûn ku zimanê Erebî jî wek zimanekî resin di hundirê cîhanê de nemîne hewldanên milletên derdor hebûn ku wî zimanê hanê winda bikin ji aliyekî de ji aliyekî din de jî çanda wî milletê hanê jî bide guhertin. Ji xwe diriya hin bûyerên ku em bêjin di cîhanê de çêbûn di dîrokê de çêbûn ji xwe hin guhertin ketiye çanda Erebî de. Li vê derê ev tiştê hane bi destê kî bûn? Bi destê kesên desthilatdar got her tim û daîm dixwazin çanda kesên derdom bidin guhertin. Li vê de dewletên ku Ereb tê de jiyan dikin jî ji xwe derfetê jiyanê tê de gelekî qesin, gelekî zayıf e. Ew jî sedemîna hane. Sedemîna çi ne? Ev kesên desthilatdar bû van bajarên hanê yan jî van dewletê hanê hukm dikin. Li ser wana disekin her tim û daîm bi rengekî kanî bêjin kesayetî yan jî gor bercewendiyê xwe li tişta dinarin. Ji xwe ev tiştê hanê jî dihêlik û wek her milletekî ku em bêjin heyî di her wextekî de wek tiştekî li cem wî heyî heger em bêjin di serê salî de bi heger tiştekî li cem hebe ihtifalekê pê bikin yan jî em bêjin heger girêdayî çanda wî bi hin tişta bikin dibîn hin mehrêcan li hin ciyan tên çêkirin ji bo
çanda xwe bidin xuyanî kirin bidin diyar kirin ji xwe ev tiştî hanê li cem van kesê hanê tune û hem jî ew alîkarî tinê û ew milletê hanê çanda xwe diyar bike û xwe bide naskirin yan jî xwe bide pêşî ber vê yekê ev kesê desthilatdar her timû dayîm li gorî xwe li gor bercewendiyê xwe kar dikin millet û kesê derdor her timû dayîm ji bîr dikin ji ber vê yekê jî ev çanda hanê roj bi roj paş dikevin. Li vê derê hin taybetmendiyên sicên ereban hene gerek em wana bêjin ji xwe yek ji wana comerdî ye ji xwe di hemû çîrok ê erebî êgo hatine xwendin yan jî dema berê de hatibû nivîsandin ev tiştî hanê li cem wan heye comerdî li cem wan heye mînakek li ser kesekî gelekî binavûdeng got di ereba dihat naskirin ji xwe hatim taî heye û wek çandekî ereban ev tiştî hanê li cem wan heye. Ji aliyekî din de jî mêrxasî li cem milletê ereb heye derbas dibir li cem wan di hindirê şerê wan de di hindirê çi tiştê got bûyerên dîrokî li cem wan derbas bû tê de mêrxasî hatine naskirin. Asiya jî reseniya zimanê wan a ji xwe me beriya jî got wek bazarên şehr yan jî helbestan li cem wan hebûn ev tiştî hanê jî tiştekî gelekî mezin bi çavekî gelekî mezin lê dihat nevîn ji ber çê ji ber ku di wan cîhanê de reseniya zimanê erebî dihat xuyanî kirin. A din jî rastî yan jî zelalbûn her timû dayîm milletê ereb di hindirê dîroka xwe de yan jî hindirê bûyerên gobwara derbas bûn her timû dayîm hewldanê xwe dikir ku bi vî rengî bi aliyê rastiyê bi aliyê zelalbûnê bê naskirin û tîcarî wek rengê direwa li ser wan neyê xuyanî kirin yan jî hindirê dîrokê de kesê bi vî rengî qala wan nekin ji ber vê yekê çanda wan yek ji tiştekî sereke di hindirê çanda wan de got ew kesin rast bin. A talî jî em karin bêjin piştevanî ev milletê hanê di wek kesê got buwar jiyan kiriye yan jî kesê got dan û standin bi milletê ereb re kirî ji xwe dizanin ku ev kesê hanê piştevaniya eger mêvanê xwe bikin yan jî kesê got alîkarî jêr lazim be ji xwe piştevaniyê didin ya van kesê hanê van kesê hanê re alîkar û tîcarî xwe pişta wan nadin alî. Waneya me li vê derê bi dawî dibe em pirsê xwe nirxandinê jî şîrove bikin. Pirsa yekem ji xwe ew wek lîkolînekî ji şagirda tê xwestin divê taybetmendiyên çanda ereban lîkolîn bikin ji xwe ev lîkolîna hanê jî şagirda hindirê rifê de tê xwestin wek karekî malê ji we tê xwestin. A li we jî bandora sermayedarî li ziman û çanda erebî binirxînin ji xwe me got kesên desthilatdar her timû dayîm ziman û çanda erebî li paş dixînin çima ji ber ku li gorî bercewendiyê xwe kar dikin ji ber vê yekê ne muhim ji we re ev kesê hanê wek dema berê wek reseniya zimanê erebî ji bo bêxuyanîkirin hin bazarên helbestan ji war vekin yan jî destekê bidin va kesê got alîkariya ziman dikin yan jî ziman pêş dixînin alîkariya va kesê hanê ticarî nakin çima ji ber ku li gorî bercewendiyê xwe dimeşin ve her timû dayîm dixwazin ew zimanê hanê hêrî hêrî qels bibe wenda bibe û ji xwe bi belavbûna ola İslamê re jî û me got wek aliyekî neyînî hat naskirin zimanê erebî wek zimanên herîmî hat naskirin ne wek zimanekî te ji ber vê yekê dibî mesela kesek Misrîyê Meğribiyê û her wekî din ne wek hevdû diştexilin yanî ew gelek gotinên biyanî ketine hindirê zimanê wan de. Waneya me li vê derê bi dawî bimînin xêr û xweşiyê de.